Piştî guftogo, peywendiyên navxweyî û jimarek mezin ji civîna, yekem car nivîskarên Kurdistana Sûrî yazdehê Çira Pêşî 2013 an kongirek li dar êxist û Yekîtiya Nivîskarên Kurd Sûriya damizrand li Hola Melekiyê li bajarê Qamişlo. Piştî du salan wê yekîtiyê kongirê awarte li dar êxist li bajarê Dêrikê di hevdehê Çira Pêşî 2015 an û bi amadebûna 76 nivîskaran. Wî kongirî xalin pir giring hatin dirûstkirin wekû peyroa navxweyî û guhartina nav û logoyê wê yekîtiyê ku dibû Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî. Roja Şemiyê 21 ê Çira Paşî 2015 an li bajarê Qamişlo civata yekem ya Desteya Birêveber ya wê yekîtiyê hat lidarxistin. Jixwe ev civata me yekemîn bû piştî lidarxistina kongir yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî. Tê de wek lêvegerekê weke em li karê xwe vegerihan ka çi kar me bi ser xistiye, me çi bi dest aniye di qonaxa derbasbûyî de û me lîstek dabû pêşiya xwe ji bo çalakiyê rojê berê gelek tişt proja li pêşiya me hene di em hêvî ne ku em bigihêne serî programa xwe di rojê berê de û ez dibêjim wek nirxandina min jê re kar bi ser ketiye ta vê kêliyê û em bi hêvî ne di rojê werê de bêhtir bi ser bikeve. Nivîskar Mihemed Ebdê berpirsê ragihandinê di Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya serkeftî ew civîn nerxand. Mîna kovarek bi navê Pênûsa Azad bê weşandin di demek nêz de, di do gomkarîbin şaxên xwe ê li bajarên go nehatine damezrandinî şaxên me mîna Ewropa, mîna Efrînê, mîna Kobanê gomkarîbin Kurdistanê demek nêz de gomkarîbin şandek me Herê wê de jî wê li wir jî şaxê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyayê damezrênê ji ber ku bi rastî em pêwistî ku em karên xwe di qonaxa tê de em gavin berfiretir bavêjin. Projeyên wê civatê di paşerojê de pir bûn, wekû, lidarxistina kovarekê bi navê Pînosa Azad bi zimanê Kurdî, Dido, derxistina konfrasên yekîtiyê li derve. Sê, erêkirina nasnameyên endamên yekîtiyê. Çar, lidarxistina çalakiyan ji aliyê şaxava. Erêkirina xelatek salane bi navê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya û hin xalên din jî hatin projekirin. Berzan Hisên Qamişlo, Ark.